Belê temaşevanê hêja niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Ebdurehman Gelo siyasetmedar şirovekarê siyasî. Dem baş birêz Ebdurehman wekû di raporta me de hatiye ku Efrîn û Idlib wê têkevin di bin siya û parastina Netewên Yekgirtî de ev proje heta çi astê rast e û li ser erdê heye? Belê, spas. Spas bo te. Ev proje belkî li sala 2000 Oktoberê hatiye danîn wekû rapora we jî amaje pê kir anî ziman ev proje ne nû e kevn e vegerê sala 2019 Oktoberê. Wextê ku Tirkiye em bêjin Kurdistana Sûrî bû, Ewropa bi temamî ew bi tevayî li dijî derbasbûna Ewropa rawest, derbasbûna Tirkiyeyê rawesta Ewropa. Ev ev grûp ewa ku dibêjin grûpa Atlantîkê Ew ne grûpek biçûçik e, grûpek wek dibê cihê navê wê bi îngilîzî tê Transatlantic yanî Transatlantic Amerîka û Ewropa her du wan digihîne di meselê dijî tîrorê de. Yanî ev mecmûa niyabî ne ne mecmûek parlemanî ye, Kongresê Amerîkî tê de beşdar e û parlemaniyên Ewropî jî tê de beşdar in. Ev transatlantîk ne yanî wek bê xwedî xwedî rol e, xwedî giraniyek di avakirina siyaseta navdewletî de cihê wê heye û mirov karê feydê baş jê bike ji van destpêşxeriyan wextê ku dibin. Ev destpêşxerî ev Elmanya daxwaz kir belkî ew ji berî salekê berî ne salekê berî çend ev Elmanya daxwaz kir ku deverek aram pêk bîne li dijî newayên Tirkî, li dijî armanc û ehdafên Tirkî. Yanî talî ma talî Tirkiye ji xwe re dibê dê bi Helebê, Helebê dê bi Babê, Babê difiroşê Bezazê talî talî hedef û armanca Tirkiye her doza Kurdî ye li li Sûriye yanî Tirkiye hedef ji hemî hewldanên Tirkî yan jî projeyên Tirkî yan jî meşarî'ê wê ku tunekirina meşrû'ê Kurdî tunekirina hebûna netewiya Kurdî ye li bakurê Sûriye ji bo vê wextê ku em îro dibêjin em li dew tedwîr yan derketibûna qediya Kurdî digerin. Em divê ew tedwîr li Ewropa ye, ew tedwîr li vê dê, li vê ev xala ku Welîd Faris wek divê îqtîrah dike yan tênê meydanê vê destpêşxeriyê, ev meşarî, ev proje tedwîla qediya Kurdî di van meşarîa wek Kurd wekû tevgera siyasî bi tevayî û destpêkê de jî Herêma Kurdistanê yanî karê van mubaderata de'm bike, van însiyatîva de'm bike bi xurtî ku karin cihê xwe bigirin. Yanî meşarî'ê Tirkî divê rast bin. Ev meşarî'ê wek divê eşkere Tirkiye bi meşarî'ê xwe dimeşêne ji bo Doza Kurdî doza Kurdî tedwîl nabe li Stenbolê. Yanî evê ku xwe yanî wek dibêjin Stenbolê navegerin bi mehana û wela em doza xwe li li pêşkêş ser masa navdewletî di rêya Yanî birêz Abdurehman ev proje bi tenê ragihandine û tu sod dê jê re tune be. Ev proje projeyek ku hatiye pêşkêşkirin yan jî pişniyarkirin bi tenê ragihandin e û li ser erdê tune ye û rola wek te amaje kirî rol û bandora wê grûpê di Perlemana Atlasî de tune ye rola wan. Yanî yanî 2019 Tişrîn kê 2019 Perlemanê Elmanî kir proje yanî heta wek dibê jimara eskerê xwe tehdîd kirin got em ê 2500 esker jî bidin û em ê teyarê ev ê ev ê ku ev ku dibînin ev ê sûret mureta digirin setle'ê jî pêşkêş bikin û. Berlemana Ewropî, Berlemana Ewropî mewdû neke ne nû e, mewdû ne nû e, mewdû kevn e. Lê bes xwediyê wê tune ne, mişkile di vir de ye. Yanî Ewropî wek muqterehat e, mubaderat e pêşkêş dikin, yê mubadereyê yê ku mudaxale dike tune. Çend roj e eva li Brukselê Berlemana Ewropî Wek divê daxwaz derketina dewlet dagîrkera Tirkiyê jî li Efrînê kirin, deng ji Kurdan nehat. Yanî wek divê divê tu xwedî lê derkevî heta tu bikî warê praktîkê de. Yanî ne hema tenê xelkê got, erê xelkê got tu jî tu jî alîkar be bi va destpêşxeriya re, tu jî alîkar be bi va însiyatîf û mubaderata re. Yanî wek divê divê tevgera siyasî jî hebe ji bo tu karibî pêş ve bibî. Baş e Birêz Abdurahman, di vê rewşê de te got ku xwediya vê projeyê tune ne. Rewş li her du bajarên em bêjin Idlib û Efrînê wê çawa be? Tevî ku roj bi roj Rûsya, Rûsya û rejîm berev Efrînê ve tên. Bi kurtî, bi kurtî ez ji te re bêjim, bi kurtî Amerîka û Rûsya li gel tefahumek û têgihiştinekî de ne ji bo tunekirina hêzên tundrew li Idlibê û navê wê jî Cebhet el-Nusra ye. Ew mutefik in li ser hilanîna hemû hêzên wek dibê mujtemeyê dewlê hemû û hêzên ew mîlîşyatên sileh yê Cebhet el-Nusra û yê irhabî evê irhabî evana divê nemînin eva mutefik aleyha û her du teref jî mutefik in ji bo wilo ji bo wilo bêdengiyê ji bo wilo bêdengiya Amerîka carna wek dibê di nav wek wek gotin hedîs wek dibê nerazîbûnekê dê xuyakirin lê Tirkiye mecbûr e qebûl bike û Tirkiye wê ji Idlibê derkeve û ew Cebhat el-Nusra û ew mîlîşyatê bi Tirkiye ve girêdayên wê vekişin ji hemû dever lê Tirkiye dixwaze miqabilê vekişanê vê vê bazarê yan me nerazîbûnek şekliye nerazîbûnek bi got Tirkiye wê vegire Welatî lê Tirkiye muqabil dixwaze vekirina doza Kurdî. Yanî wek dibê ew jê re ne pkk li Lîbya ye heta Tirkiye derbasî diçe Lîbya. Ew tumuhat ne, ew tumuhatê wan mujtemeyê dewlî dibêje tumuhatê we ne rewa ne, lingê xwe bigirin sînorê dewleta xwe, mişkilê xwe li hundirê dewleta xwe de hel bikin, çareser bikin. Tu wek dê wê Tirkiye wê vegere dice mişkila me li gel Tirkiye îro mişkila Kurda li gel Tirkiye ye. Krîza Sûrî çareser bike Furatê Roj ava çareser kiriye ber Amerîka û Rûsya de. Lê mişkila doza Kurdî mişkila qediya Kurdî li gel Tirkiye ku hemû hewlên xwe dike ku hemû kat û hêzê dirjînê ji bo vê qediyê tune bike kurê Sûriye yan jî li başûrê welatê xwe. Belê. Birêz Abdurahman te behsa rêkeftina navbera Amerîka û Rûsyê de kir. Te got li ser tunekirina hêzên tundrew li Idlibê li hev kirine. Hêzên tundrew beşek ji wan li Efrînê jî hene. Eger heye ku Rûsya piştî Idlibê bi alîkariya rejîmê yan em bêjin bi Qesedê, alîkariya Qesedê berê xwe bidin Efrînê jî? Ez dibêjim ez te were divê tefasîla ez wê tefasîlê gel me nebin lê Tirkiye wê ji Efrînê derkeve eger çi hêz bin çi hêz bê ew bi çi sînaryo bê lê Tirkiye wê di Efrînê de nemêne wê Tirkiye ji Efrînê derkeve bi qewet û hêz û rêberiya Rûsya. Bi tefahum bi Amerîka. Yanî ew ew nûçeya ku dibêjin Rûsya hewl dide vegere ji ber ku berê baregahên xwe li Efrînê hebûn. Yanî ew nûçe rast e, em karin bêjin rast ew nûçe rast in birêz Abdurahman? Ez dibim belkî wek dibê li siyasetê de 100% tiştek tune lê li 100% û ne kêm yek ji yek jî Rûsya Efrînê teslîmî Tirkiye nake Rûsya wê vegerê eskerî li hemî de Efrînê û rojavayê Feratê wê bike û Dîsa dibêjim li gel wê Amerîka heye, li bakurê Sûriye jî tefahum heye û li başûrê Sûriye jî li gel Îsraîlê heye. Baş e. Tirkiye divê vegere sînorê xwe yê navdewletî. Belê. Birêz Abdurahman piştî rêya Enfor. Me dît ku rejîm û Rûsya ew rê kontrol kirine. Piştî wê wê berê xwe bide ku derê? Rast e wek ku rejîm dibê ew ê hemû xaka Sûriyê têxe bin destê xwe de careke din bi alîkarê Rûsyê? Di bawerê rejîm nikare derê deverên Kurdî hebûna xwe, hebûna xwe ya emnî û ya leşkerî wê nikaribe vegere deverên Eger bi erebiyan bêjin Mentiqet Nufûz Emrîkiyê Rojhilatê Firatê, Amerîka wê destûra tu kesî li wê dêrê bicihbîne ji bo hêzên emnî û eskeriyê Rûsî ew hêza ku karibe deverê biparêze an jî parastina deverê bike di bin kontrol û îşrafa Emrîkî de bê. Çi vê hêzê çawa çêdike ew wek însiyatîva Mezlûm Ebdî ew însiyatîva Emrîkî ye. Tu eleqa Qendîlê pê tune ye û Qendîl wê ne rastî meşrûê bes tefasîl çawa birêve îdare bê. Nuqteya muhim ya ku belkî dewletê naherifîne, dewleta Sûriya wê bimîne yanî wekû muesesatê dewletê wê neherifîne wê bihêlin lê emnî eskerî, leşkerî wê nedin rejîmê vegerê wê Amerîka li deverê bê hêzên Amerîkî ew hêzên ku Amerîka dirust dike ji xwe re çi Dever, qeseda eger navekê dî îqtîlah dike, ji pêkhatên demê wê pêkbînê wê guhertina tê bike, lê Amerîka wê bibîne Rojhilatê Feratê lê ber Rojhilatê Feratê parçe cud meşrûê Amerîkî ya ew Yanî Birêz Abdurahman Rojhilatê Feratê Rojhilatê Feratê wê parastî be bi bi serpereştiya Amerîka? Tu metirsiyên din tevî ku niha behsa Kobanê tê kirin ku metirsî li ser Kobanê heye. Rojhilatê Firatê minê deverek Emerîkî û wê Kobanê jî wek divê xusûsiyek xusûsî wê xusûsiya wê bê girtin yanî taybetmendiya Kobanê wê nebe taybetmendiya wê yanî yê me wekû Kurd me muhim e Tirkiye ji zira'ê derkeve Tirkiye ji bazarê ew Tirkiye ku dixwaze me tune bike ew ji mewdu'a derkeve me û Amerîkan yan mişkila me ya Amerîkan bi Rûsya re Rûsya re mişkila me bi Amerîkan re Amerîkan û Rûsya re li gel hev Wek dibê musteqbelê me em ê karibin çareser bikin. Ji ber em cuzek ji meşrûê Amerîkî ne em amê bi Amerîka re bikin jî li ser wê bazarê wisa re bikin li ser meselên em bêjin Kobanê. Gelek spas Birêz Abdurahman Gelo, şirovekarê siyasî gelek spas ji bo şiroveya te.